Êvar baş, temaşevanên hêja bi awayekî zindî li ser ekranê Aryen TV û bernamekî taybet temaşe dikin sebaret bi agirbesta navbera Îran û Îsraîlê. Aniha vê gavê di Îranê çi diqewime? Gelo çapemenî çi dibêje? Rewşa îdamiyan çawa ne? Her wisa daxuyaniyên rayedarên Îran, Îsraîlê û Amerîka. Gelo muzakera Îran û Îsraîlê Îran û Amerîka yê bigihîje kîjan astê? Di vê bernameyê de temaşevanên hêja em ê li ser sê mijarin biaxivim, taybet sê mijara girîngên êdamê û rewşa muzakerat gel Amerîka û daxuyaniyên ku Îranê tên. Temaşevanê hêja em sê mêvanê me rojnamevan Resûl Geliban bi me re her wisa rojnamevan Areş Nizamiyê bi me re be û her wisa şirvekarê siyasî Birêz Abdullah Hicab yê bi me re be û em ê li ser van mijarana biaxivin. Temaşevanê hêja dema mirov behsa êdama dike pêwîst e ku ez rabigihînim rewşa êdama di Îranê de çawa ye? Pêwîst e ku mirov hinekî di dîrokê de here ne tenê di serdema Komara Îslamî belku di serdema Pehleviyan û her wisa di serdema Qacara de mijara êdam, mijara terorkirinê hebûye û berdewam bûye. Em ev hende salê ku derbas bûnî, herî kêm sedsalê derbas bûnî em bibînin ku tiştên girîngê ku qewimînî çi ne. Em di sala 1950 de temaşewanên hêja û niha ji bibînin Cever Axayê Şikakî heye. Birayê mezin ê Simkoyê Şikakê. Ji bo muzakereyê bi daweta Nizamul Setene kerem kin bibînin. Diçe Tevrêzê. Nex ciwan taze li Îranê cuda bûye û metirsiyekî mezin jî heye. Dixwazin muzakereyê bikin, tezmîna muzakereyê jî didin lê mixabin bi rêhevalê xwe re tê kuştin, tê şehîdkirin. Di heman demê de cenazeyê wî di derwazeyên Tevrêzê de tên daliqandin. Ev vêneya Cevera Axayê Şikak e. Pir balkêş e wî serdemê. Em bizanin ku em dîroka xwe nas bikin, hafizaya me ya dîrokî hebe, em bizanin dîroka me de çi qewimiye. Şahê dengbêja Şakro li ser vê bûyerê stranek, kilamek heye. Em kurt guhdar dikin. Ez nemînim li Tewrêzê heyanî Têhranê. Agirê kulê bikeve qewl û qirar û soz û bextê şairê wîranê çawa bi destê bavê gulê zerê salê rişar girtêne. Li qona kafirê we min nîzam cote gulê teke ya dest xezanê nemî eney em ax nemînim nemî eney em nemînim nemî ew ey enim li dinyayê may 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 ax ey. 1905 em berdewam dikin yekek ji tiştên herî girîng yekê îdamên herî girîng ku di serdema Pehleviyan ew îdame di serdeman Qacara de çêbûye serdem kuştin û paşe daliqandin û serdema Pehleviyan temaşevanê hêja serdema Riza Xan heman demê bû ku Atatürk Mustafa Kemal Paşa ji Tirkiyê de ev serdan çêkiribûn. Di vê serdemê de di Komara Kurdistanê de Qazî Muhemed Mixabin, Qazî Mihemed û rêhevalên xwe di meydana çar çira de hat îdamkirin. Ev jî yekî li îdamên ku dîroka Kurdistanê de ciyekî gelek gelekî mezin heye mixabin ku yekek ji îdamê herî herî girîng e di nav serokên Kurda de Pêşewa Qazî Mihemed sala 1947 de hat îdamkirin meha Adarê bû 31 meha Adarê bû. Yek ji îdamên dinê girîngî ku di dîroka Komara Îslamî de hatî kirin. Destpêk Komara Îslamî bi îdama dest pê kir, bi tesfiyê dest pê kir, bi dehan hezar zîndanî di navbera sala 1979 heya 88 de bi dehan hezar zîndanî hatin îdamkirin. Û paşe sala 2010 de temaşewanê hêja çar Zîndaniyên siyasî Kurd hatin îdamkirin. Em viya jî dibînin sala şehîdên sala 2010 de. Ez bawer im gelek kesa vê nedîtiyê. Em bi Şîrîn Elemhûlî re dest pê dikin. Şîrîn Elemhûlî yekek wan jinên pêşeng e. Pir balkêş e. Di hucreya wê de di zîndana Êvînê de jin jiyan azadî li ser dinivîsine. Ferhad Vekîlî hûn jî dibînin. Her wisa Elî Heyderiyan û vê derê jî Ferzad Kemanger temaşewanên hêja. Pir balkêş e dema ku wana tên şehîdkirin, tên sêdarekirin di rejîma Komara Îslamî de heya niha jî cenazeyan nedane malbatê, kes nizane cenazeyan jî ji ku derê ne. Bê agahiya malbatê, bê ku kesek van bibîne û bê agahiya parêzerên xwe ev kesana hatin îdankirin seraser Kurdistanê, ne tenê Rojhilatê Kurdistanê her kesê Grev dest pê kir. Kesê derê dikanê xwe venekirin. Bakurê Kurdistanê gelek cihê din ê Kurdistanê de jî ev. îtiraz hatin nîşandan. Temaşevanê hêja Şîrîn Elemhûlî wekî min jî got yek ji pêşengên jina aniha jî di zîndana Evînê heman zîndana ku em bas dikin Zeyneb Celaliyan e ku tenê zîndaniya siyasî ya jin e ku hefsa wî ya ebed heye. Xeteriya îdamê li ser Pexşan Ezîzî û Werîşe Moradî jî heye îdama wan hatiye. Di heman demê de em dizanin hêrişa Îsraîlê ji ser barga li ser zîndana Evînê hebû aniha rewşa wan çawa em dikarin bi mêvanê xwe re dîsa binêrin. Pir balkêş ez dixwazim Ferzad Kemanger, nameyên Ferzad Kemanger li zîndana Evînê derdiketin. Em guhdar bikin, min bi kurmancî kiriye, farsiya wî jî heye. Em guhdar bikin Ferzad Kemanger çi dibêje. Ew ez im, êxsîrê zîndana Evînê. Ez im xwendekarekî aram pişt maseyekî şikestî li gundekî dûr ji Kurdistanê ku evîndarê dîtina deryayê ye. Ez im wekî we bêjerê çîrokên semed lê di dilê çiyayê Şaho de. Ev ez im rêhevalê ve yê ji bo îdamê. من ام بندی بند اوین. این من ام دانش آموز آرام پشت میز و نیمکت های شکسته روستاهای دورافتاده کردستان که عاشق دیدن دریاست. من ام به مانند خودتان راوی قصه های صمد اما در دل کوه شاهو. من ام عاشق نقش ماهی سیاه کوچولو شدن. من ام همان رفیق اعدامیتان. Belê ev dengê Ferzad Kemanger dawî de ji ve dibîst ku çi dianî ser zimanê xwe bi sedan Ferzad Kemanger hebûne ku bi vî awayî temaşevanê hêja zindanên Komara Îslamî de hatine sêdarekirin. Wekî min got jî bandora bi taybet îdama. Yanî eger mirov Rojhilatê Kurdistanê li Makuyê bigire heta Îranê Kêm malbat hene ku çi malbatê wan, çi endamên malbatê wan nehatibin îdamkirin yan ji çi xizm û kesê wan çiqasî bandorekî mezin didanê ser ser civakê. Komara Îslamî tim bi kuştinê, bi îdamkirinê her tim civakê di nav tirsê de xwedê dike. Lê hene jî ez pir dixwazim dayika Ferzad Kemanger jî da xwe piştî şehadeta Ferzad çi dibêje em viya jî guhdar bikin. Dayikên qehremana bi xwe jî qehreman in. Ferzad giyan xwey nisar kird لە ڕێی ئازادی وڵاتەکەیا. فەرزاد پێشکەشە وە باکوور و باشوور و ڕۆژهەڵات و ڕۆژاوا. Temaşevanê hêja, niha jî em dixwazin amar yan hejmarên êdamiya li sala 2008 an heya 2024 an de em bînin ser ekranê wekî hûn jî dizanin çend roj beriya niha Heta niha pênc kes hatin îdamkirin, dibe ku hejmara îdamkirina bi tavana sîxoriya li bo Îsraîlê hatine îdamkirin. Gelek wan îdama bin dadekî ne bi insaf û ne bi edalet da. Sala 2008 an heta 2024 an temaşe ji dikin temaşevanên hêja ku hejmar mesela 2008 a 350 kes, 2009 a 402 kes, mirov tê 2011 hejmar hêj zêde dibe 676 kes hatine îdamkirin, sêdare kirin. 2014 de 753 kes, sala 2005 de salekî pir reş e, nêzî 1000 kesî, 972 kes hatin îdamkirin, sala 2016 530 kes mirov derbas dibe tê sala 2022 yan dîsa hejmara îdamiyan zêde dibe heta 2023 û 2024 an hejmara dawî 976 û pir balkêş e temaşewan hêja şeş mehê Sala 2025 de heya niha nêzî 600 kesî belkî pitir jî heya niha hatiye îdamkirin û diyar e ku îsal hejmara îdamiya yê pir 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 zêde be. Em vedigerin ba mêvanê xwe, em taybet destpêkê em herin cem rojnamevan Resûl Geliban ka ji me re bêje nûçeyên herî dawî çi ne taybet ser mijaran îdama. Kerem ke Resûl tu xêr hatî. Gelek spas Ayhan. Ayhan ez berî biçime ser îdama em hindek nûçeyê rojev hene. Ez van bêjim bawer kem piştî em biçine ser mijarê yan çawa? Di Tehranê de kempênek dest pê bûye bo derkirina Efxanistaniya. Ew kempênê bandora xwe danaye û parêzgarê Tehranê gotiye ku her kes bizane Efxanistaniya li ku derê xwe weşartiye bila cihê wan bêjine me rapora bidene me. Dewletên Ewropî dewletên Ewropî dibêjin ku Îranê ew uranyuma dewlemendkirî derêxistiye berî ku bombebaran bête kirin. Trump jî di hembera wan de dîsa. Dupat diket ku çi tiştek nederketiye, tiştekî mehal e, mumkin nîne. Derxistina uranyuma dewlemendkî bin erdê de tiştekî metirsîdar e û ew tişte nabît. Reîskulê Stada Nîrûyê Museleha Amrîka daxuyaniyek daye ku gotiye ew e 15 sal in Fordo li jêr çavdêriya me ye û Pentagonê jî xerîteyek yan em bêjin nexşeyek daye derê gotiye ew şeftê ku hewa tête derê bin erdê de ew sala 2008 ye wekî nîşan me rased kirine elamet kirine û ihtimal heye ku ew bombeyên lê dabin li wan şefta dabin. Ewro Xamineyî piştî heftiyekê ez xelet nebim erê piştî heftiyekî daxuyaniyeke dî da daxuyaniya xwe ya sê di wan çend rojê şerê de da gote ku me İsraîl di bin zarbê xwe de pelçiqand me ew ewa dî ke û ew îdiaya di halekê de ye ku İsraîlê wek kuştî kuştiyê İsraîlê gelek gelek li Îranê kêmtir bûn. Îranê 627 kuştî li gor axirîn amara û 4870 birîndar hebûne. Xamineyî pîrozbayî gote Îraniya û gote dewletê û gote hikûmetê û iddiaya pîrozî yan serweriya ser Amrîkayê kir. Gote eger Amrîka ber hindê hat tewr şer bû çunku didît İsraîl ji nav diçîtin. Eger Amrîka nehat ve İsraîl ji nav diçû ve me bi zarba ku Qeterê day sîleyeke gelek dijwar ber çavê Amrîkayê da. Trump dîsa dupat kir di hember da yanî dibêjîtin nabûdiya tesîsatên hesteyê Îranê ew e şerteke yanî şerteke ve Îran dibît bê şert û merc bête ser maseyê muzakirê bo peymangirêdanê û Xamineyî ew e jî di daxuyaniya xwe de red kiriye gotiye em teslîm nabin ve ew qiseye bo devê serokkomarê dewleta Emrîka tiştekî mezin e. Duhî Meclisa Îranê Parlemana Îranê hevkariya digel Ajansa Etomî rawestan ew hate teswîbkirin musewweb bû. Qalîbaf hindek şert û merc danan yekek van şert û merca ew bû ku zanistvanên etomîya Îranê dibît bêne parastin ve hindek axivtinê dî kir lê ewro Şûrayê Nigehbanê ew tişte teyîd kir yanî tiştekî bêmînak e rojek piştî de Şûrayê Nigehbanê ew teswîb kir musewweb kir ve Qalîbaf jî ew îblagî dewleta pizişkiyanê kir. Sergey Lavrov intiqad rexne li wê tiştê kir û got dibît Îran wergerîte ser ser peymanê ve lazim e hevkariya xwe berdewam bike û ajansa etomî jî dibêje hêjta li layê dewleta Îranê heta wê gavê em nûçeya dişopînin bes heta wê gavê çi tiştek bi fermî nehatiye ragihandin bi me. Ayhan tişt hindek agir ketine ciya û cengelên Kurdistanê li Kirmanşahê dayê Kurdistanê ew sê roj ew agire berdewam e wek agirekî meşkûk yanî tiştekî nebawer cemaet behsê lê dike dibêjin ew e planeke da xelkê li sinûrê dûr kin ew e ser sinûrê Îran û Iraqê ye ew e dibêjin tiştekî plan e wek ew agirên ku ew e çend sal e li Zagrosê dikevin و heta vê gavê jî diyar nebûye ew agirane kê dêxte dar û daristanê Kurdistanê ew e jî wek û binaw tête kirin û tiştek dî ew şeve şeva ewela Muherremê bû yanî tiştek ku li Tehranê li beyta rehberî de bûye sunnet ew e bi 10-15 sal e ew e ku merasimek li beyta rehberiyê de tête lidarxistin bo şeva ewela Muherremê ew merasima îşew nehate birêvebirin û. Ew e nûçeyên herî girîng ser rojevê bûn Ayhan. Baş e ji ber ku Resul ji ber ku te gelek basa ev bûyerên herî dawî kir em ê mijara îdamiya û rewşa taybet ên îdamiya siyasî rewşa zîndanê Êvînê her wisa kesên ku nû tên girtin ez ê paşê carek din verim cem te ez ê wa tişta te pirsim ji ber ku te mijarekî gelekî girîng vekir. Du sê deqa de eger kêmtir heta tu bikarî rewşa dawî a min pirs kir bi taybet ser mijara Êvînê mijara îdamiya eger tu agahiyan bidî me gelekî dema bernama me jî nemaye gelek spas. Tamam. Ayhan ser mijara Êvînê rastî zanyarî ew e çend du sê roj e ku ew çalakvanên mafê mirov û çalakvanê sivîl daxivin dibêjin em nizanin ka ew zîndaniyane birine kê ve taybet ew ê siyasî erê ew ê di bendê giştî de birine mêr birine zindan buzurga Tehranê Tehran Buzurgê yê jin jî birine Qerçekê. Ew çalakiyên medyayî jî dêjin em nizanin. Nike metirsî ser ew zîndaniya ye ev ê di benda 209 û 240 Wezaret Îtilaatê, benda du elifa Spah Pasdaranê û 241 Hifazet Îtilaata Quweyê Qezayiyê. Çalakên medenî û siyasî bi taybet Nergis Mihemediyê jî ew rû ew metirsiya ser van amaje pê kir û wê gavê kes nizanît ew zîndaniye ne kê wene û tenê ew metirsiya sehê behsê wê tête kirin. Resul gelekî ji çalakvanên ku Kurdistanê de ne yanê hatin binçavkirin, hatin girtin te ser we agahî heye gelo? Ayhan bi rojane ew çalakvan têne girtin ew rojî girtî hebûn. Li Kirmanşahê girtî hebûn, li parêzgeha me de girtî hebûn. Erê bi rojane têne girtin, te behsê zîndaniyê ew ew jî bêjim. Gele hinek kes nizan parêzgeha me kîjan e tu bêjê yanî basê Urmiye. Parêzgeha Urmiyê jî girtî hebûn. Li navçeyê Kurdî Kurdistanê li navçeyê Sorana de ez bêjim. Yanî li Urmiyê navçeyê Kurmanca hêjta kes nehatiye girtin. Û ez bawerim girtin Heke hatibin girtibin jî ihtimal heye ku xebera wan derneketibe temaş. A xebera wan derneketibe ew tişte heye. Ew duhê malbata Werîşe Muradî jî çûbûne ber derê Evînê û li wê rawestabûn duhinî û ewro ew jî min got ez amaje pê bikim. Nizanim lazim e em careke dî behsê ew sedemên ku gihiştine Evînê bikin yan derfet nîne. Gelek spas dikim ji ber ku dema me gelekî kêm e gelek spasiya te dikim Resûl.